Yekîtiya Ciwanên Dêmokrat peyameke pîrozbahiyê bo Yekîtiya Jinên Dêmokrat şand. Yekîtiya Ciwanên Dêmokrat a Rojhilatê Kurdistanê peyameke pîrozbahiyê bo birêveçûna pêncemîn Kongreya Yekîtiya Jinên Dêmokrat a Kurdistana Îranê şand. Dek peyamê vî haye, rêzdaran, endaman û alîgir û beşdarbûyên pêncemîn Kongreya Yekîtiya Jinên Dêmokrat a Kurdistana Îranê. Digel silav û rêz li xizmeta tevaviya jinên rîzgarîxwaz, azadîxwaz, vexevîxwaz û hîşarên Rojhilatê Kurdistanê ji dil ve pîrozbahiya lîdarxistin a Kongreya Pêşeyê Yekîtiya Cinan li vê dikin. Kebata jinên Kurd bo nasname, azadî, rîzgarî û vexeviyê binyata giringa berkvedan û xebata netewî û niştimaniya me ye. Hûn birawestan li hember cudatî danînan û xebat bo parastina zîman û çanda Kurdistanê û xebat bo mafecinan wê doza rîzgarixwaziyê rohantir kiriye. Rola jî mêjveya ve, dide selimandin ku be amadebûna hîşmendanê û pêşrewaneya cinan, tîtevgerek azadîxwaz, rîzgarîxwaz û vexevîxwaz, nagihe encame. Em vek nîvşa ciwanên Kurdistanê, li ve xebat û rebaza pîroz de hevçeperên vene. Baweriya me ev ku hevkariya li navbera ciwanan û cinan, hêzeke nû bo paşeroja Kurdistanê diyafirîne. Paşerojek ku têde azadî, vexevî û kirameta mirovî, ne ku duruşm, bel ku rastiya cîhanê tewa me ye. Li ve Kongreyê û li pêvajoya xebata vê de, em hêviya serkeftinê bo ve dikwazin. Tevî spas û rêz Yekîtiya Ciwanên Dêmokrat a Rojhilatê Kurdistanê. Çiriya Paşîn 2025